Gundê Bircê hema kîlometreyekî nêzî Wêranşehirê ye. Gundekî dîrokî ye. Êzdî di dawiya sedsala nozdemîn de hatine vî gundî. Li pey şerê Rom û Rûsan yê di sala 1877an de Êzdiyên der û dora Çiyayê Sîpanê Xelatê li deşta dora wê Eyntab, Eleşkirt û Panosê cih û warên xwe dihêlin û serê siwara dikevin. Ji wan qismek ber bi erdnîgariya Rûsan koçber dibin, diçin û Serhedê cih û war dibin. Qismek jî berê xwe didin herema Qerejdaxê. Ev niştecihên gundê Bircê jî ji wan in. Ew ji eşîra Sîpkî ne. Ji eşîra Sîpkî ya berek bûne misliman. Ew yên niha jî li Eyntabê ne. Her çiqas cudahiya olê hebe jî tekiliyên pizmaman hê jî ji hev qut nebûye. Bi hesretî û heyranî behsa hev dikin. Heylo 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 Eşîra me em masekî ne. Em lawê yê hindo me. Û koka me em li eskî em Jaxirê hatin Patros. Û navê bavê me yê hindoyê xwe min gotî. Û koka me em Jaxirê hatine hatine koçber bûne em hatine vira. Dibê gundê Masekanê jêr Masekanê jor. Em ji wira koçber bûne hatine. Em li wê derê wê çaxê bi heşa bi kira bû bi bi ga bû bi heywên bû dihatin û hatin em hatin vira. Em hatin vira em li vira man mala Xaris Beg jî li wira man. Xaris Beg hat vê derê mala apê min wêra şerqon pîla vê rileqiya û Xaris Beg em pir me hebû di me memnûn bûn Xaris Beg însanekî ney xerab bû. Xaris Beg dewlet ademî bû. Îca Xaris însanekî wek nolê Xaris Beg li Tirkiyeyê tune bû. Mêrik topa ûris girt. Top ajo ser topê topa ûris bi dabançê topa ûris girt niha laxirê topa ûris girtî wî. Xalis Beg. Xalis Beg Evdilmecîdê Sîpkî. Fehm kir heme ji wiran e. Şemê di goflî tola olim hatî kawar wanê xwe Daniel Kanya badere şêla siravê şevre minê. Ev herem li ser riya Armûşê ye û ji bo çandiniyê jî xwedî erdekî bi bereket e. Ji ber van her du dewlemendiyan tim bûye hedefa êrîşan û çendî çend caran hatiye wêrankirin. Bey Îsa di sala 532yan de împaratorê Romayê Justinianus ji bo parastina Wêranşehirê sûrên li dora bajêr ên sedan sal berî wî hatine çêkirin fireh dike û ji xêncî van sûran dervayî bajêr sûr û bircan çêdike. Ew birca ku. Navê xwe daye gundê Bircê û parek lê pê ye jî ji vê dîrokê tê. Xêrxwazên ku li ber Sûrê de ji xwe re avahî çêkirine, li gorî derfetên xwe birc parastine û ji kevrên hîmê avahiyê de derketine jî wekî muzeyeke piçûk berhev kirine û kesên tên gund tên serdaniya wan. Daniel Kanya Bader Şêla Seravê Divê vlîtê ku to derot gere dîsa el xirabiyê şevrebenê. Navê vî gundê me Birc. Bircê berê Kamil Beg bû, Kamil Taş. Toxtor bû, ji toxtoriyê îcar çû ada Asya li wê derê îqlaba Gursel de îqlab lê rabû di wira de di hefsê de mir. Lawê wî jî hat gund firot îja me kirî. Gund berê gundê Ermeniya bû, hişter bêjim. Ew bû va Til Cafer bû vana te gundê Ermeniya bû. Îja me anî me kirî. Em niha îja li vê derê xwedî gund in hemdela gundê me heye em ji xwe li gundê xwe mêze dikir hemdela baş. Ji vir re neçûn. Me gund xera nekirî. Ana gundê ziya tu çiqas bigerî negerî giştika tu topî sere bû dike car de qasî nîvê gundê me tune. Hecekê maleke du mal. 366 gundê xalta bû tevde aliyê aliyê Diyarbekirê tevde çûn xera bûn te çûn Almanya. Avayî digeran avayî digeran digeran car di doşî Tu car diçû ser bi wê mala ku ewlê hatibû tu car diçû. Heylo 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 heylo. Ermeniya tiştê mayê goşa a bircê mayê û ya kilîsak pir mezin bû çiqas fille hebûn teha tu wê derê wê kilîsê ibabet dikirin. Û heya ji Îngilîz hat go go viya ê kê yî min go ê qeralê qîza qeralê Îngilîzê pêşiyê me wer gotine. Go na defter vekir go viya kilîsak pir mezin bû goşa qonaxa kilîsê mayê. Eyn vî hawî jî min jê sewal kir. Hin arşîvên Êrmeniyan de behsa dawiya sedsala nozdemîn ya vê heremê tê kirin. Dibêjin ku li hember êrîşên alayên Hemîdiyan, Îbrahîm Paşayê Mîrê Mîlan, Êrmenî û Êzdiyan xwedî derketiye. Dibe ku ji vê xwedî derketinê ye ku civaka Êzdiyan ji Serhedê berê xwe dane vê heremê. Şemê di govlî tola û min goş pozê xêre heta dilana paşo çi neqebe. Divê mertala bavê Hesela Wêran şehir demekê navenda Êzdiyan bûye. Li Wêran şehirê di bircî nav de ji berê 28 gundên Êzdiyan hebûne. Lê mixabin ji salên hefteyî şûndatir koçberiya ber bi Ewropayê wisa kiriye ku gund vala kirine. Li gorî hin lêkolînvana niha herî kêm ji Wêranşeherê 7000 Êzdî li Ewropayê dijîn û lê. Li Wêranşehrê hêjmara wan 350 kesî nabîne. Niha di pênc gunda de kêm be jî tenê Êzdî dijîn. Ev Birc, Olaxçî, Kirmê, Xirbê Belek û Axmast in. Li Bircê 20 mal hene. Qasî 40 malê vî gundî li Almanyayê ne. Dorê belkî pênce mal zêde hebû berê. Ya na koçber bûne çûne Almanya. Ya dorê 20 mala wanî em tê de mane. Gund berê pênce mal zêde hebû. Gundekî meyde hebû Axmazût, Kevirbel dorê dorê şeş heft mal hebû. Vana çûn Almanya, koçber bûn çûn Almanya. Em niha mane merkez yêra me birc em mane. Ji berê de me tu carî me mala hindo gund xera nekirî û em tim wer tê de mane. Me tu xera nekirî tu carî. Ê çûn Sûriyê, ê çûn çûn beriyê jêr tim me mala hindo koçber bûyî em tim me xera nekirî vira. Çerca qirê leqiyan em hatinê vira me vira xera nekirî. Bi torina û çike vi dorê belkî ser 25 siyê heyî. Erê torina zariyê tornê me henî hemdallah çok şükür. Li Ewropa ne. Min got berî mirinekê ez ê herim wan bibînim min çû çend roj wan giştik dî min got ez dimirîm jî bira qez bim. Di gundên Zêwra Mele, Qecer û Îşxanê de tu Êzdî nemane. Ji berê li vê herêmê ne tenê bi Wêranşehrê, li Bozovayê, Nîzîbê, Sûrûcê û Sîverekê jî Êzdî hebûne. Lê ew tewrekî bûne misilman. Zariyê min belkî dorê bi tornê min bi wana dorê çelhebek heye hemdallah çok şükür. Darûn tên ez de çûm salê çûnê zivistanê ez li wira bûm ez çûm. Ez çawa narûn. Ez ax û avê ax û ava xwe dinyê de naterkîm. Mirina min virayî. Alman ser min tabî jî bike ez çend rojî mam weke çend salî ez bimînim hema min got deqekî va çend rojî xelas be. Ez car herim ax û ava xwe. Gundî debara xwe bi çandinî û bi xwedîkirina heywanan dikin. Li gundê Bircê çandiniyeke baş tê kirin. Pembûya li vê herêmê pir qîmet e û Bircî jî pir diavêjin. Salê du cara mehsûlê hildidin. Heywan êdî wek berê pir nayê xwedîkirin. Demên berê pez pir bûye û diçûne zozana jî. Lê niha êdî çanda zozaniyê nemaye. Çiftçiliği em pembo diçînin, em garis diçînin, ceh diçînin, nîska diçînin, garis diçînin. Ew. Na wela heywan xwedî berê be heywan belkî belkî dorê 10,000 pez di vira de hebû şeqa li vira. Wê çaxê erd berdayî bû. Wê çaxê heywançîlixî milet jê hez dikir. Milet çû koçber bû çû Almanya me pez qelhand. Pezê me do ê min xwe dorê pîrsê peziya bû. Qelhand. Derdê şivara neda kişandin û erd jî nema me rabû qelhand. Ziraeta me mişte goça havînî. Wexta bi mûsima tene em digirin genim diçîne û têkeve bi biharê jî pembo em diçîne. Me pembo çi kir îca dikeve wexta bîçera îca me bîçer lê xist îca min gêris diçîne. Ji gêris çûn de îca digirin nîsk cehe wan yo em digirin diçîne. Şêx û pîr ne tenê gundê Bircê, di nav cemaeta Wêran Şehîrê de jî nemane. Wan jî bi tevî civaka çûyî koçî Almanyayê kirine. Civaka mayî niha bê şêx û pîr in. Ji bo vê pir ber xwe dikevin. Bircî jî wek êzdiyên din miriyên xwe ji Almanyayê tînin gund dispêrin axê. Şêx li wê gavê bi tevî mirî tên gund û di koça dawîn de refeqatê dikin û ser mirî qewla dixwînin. Lê dema mirin çêbe û ew tune bin, mirît miriyan dişon û hildidin. Li vê herêmê li gundê Axmastê de tirba Şêx Fatî heye, xwedan keremet e. Yek me şêxê li ola li Axmasê miletê xelkê mesulman şerqî giştik derê êvara înê ber tewaf dibin. Pir ucaxekî qewilî bû pir şêx şêxekî pir kirametî wî hebû. Li Axmasê niha xwasî silman êvara înê milet darê ser Ser mezelê wê belkî şerqiya Narwer pir ucaxekî pir qewilî bû. Şêx Fatî. Sulman jî eyn dare ser. Kerametê wê pir bû. Şêx Fatî. Êvara înî milet de çû kuşkê har pê digirt bi qeyd dikir diçû ku çer royî dima li ber ucêx dima tişt pê nedihat car di sax dibû eyweke berî. Û ê dîn jî dibû car de diçû ber wicaxê wê car de baş dibû rehet dibû car de çik dikir. Şêx Fatî niha pir wicaxekî qewilî ye. Niha li Axmastî mezelê wê li Axmastî. Êzdiyên li vir Baweriya xwe pir eşkere û rehet dijîn. Hema hema li ser dîwarên hemû malbata resmên rew û resma êzdiyatiyê heye. Her sal Peywira xwe ye hecê jî dikin. Wele diharinê çawa diharinê miletê me diharê dihari pê tewaf dibin dihari de ew jî wek hecê de malê me çend dihari hecê ew wira jî heca me ye û çaxa rohil tê jî em wecê xwe dir rizgê dua dikin. Û çaxa ro ber bi rova diherre jî em car dua dikin wecê xwe ji rova ya ji dua me ye. Em destê xwe şik dikin û ban Xwedê Teala dikin em dibê Ya Rebî tu meriya ji belawa ta bistirîn ji ji nisûbeta ji her tiştî bistirîn. Hinkan dike hinkan nake masilmanê me giştik nimê dikin. Ê were yala ew jî her kes. Were birê min. Ê dike dike. Tu êvarî tê kevin nav ca, ca di cî gerek tu dua bike ya Rebî tu meriya ji nisûbeta, tu ji bela, tu ji derda, tu bi meriya bistirî. Her kes wexta çaxa wexta rojiyê me dibe, eydiyê me dibe, Silman heya dewlet jî tê. Tê eydiyê me dikin, tê tê ev şekir, qurban, îş dezgeh min çê dikin. Giştik mane bi Xwedê bi Xwedê kes qarşî me jî nabe em li ser ola xwe ne. Kes nema tevde çû Almanya kişand. Çû Almanya. Tevde çûn Almanya, koçber bûn çûn Almanya. Tevde şopa Almanya û tu maye Almanya. Wele ev xwe ev merî naterkînî. Merî welatê xwe bilbil tu xistî nav zêr û zîv gotî tim ax weten. Ê me weten e. Em ê me ax û ava me virayî em ê li vira herin. Şemê li govlî tola û karwan temam dibê wê ê karwanî ne. Bila riya we gundê Bircê keve. Ev gund gundê kal û bavan e û ser hîmê xwe ne. Ax welato!